Bi me dayika ma vê heta ji me werê em ê ser piya bin û em ji vî welatî de nakin, em di vî welatî çi bin em ê di vî welatî de bin jî. Em nayên tiştekî me derve bi xwe ve bi me bê, bi zarokê me ve bi me çî me ve bê yanî em dev ji vê fikra xwe naberdin û her tiştê me serokatî ye. Heta serok na me de rizgar nebê û ne li cem me bê yanî qîma me jî nayê. Tiştê ji me werê em ê kin hînî anî Dawiya me ye û an wê bi ser kevin yanî. Yan wê hemû têk çin yan wê serkeftin wê ya me bê. Milet baz em baz nade dayika me bê me gihîne serkeftina xwe. Bijî YPK, bijî YPJ, çavê Erdogan biteqin Rabbî û Amerîka. Amerîka me piştiya xwe ti cara bi kesî girê nedaye me bi xwîna zarokê xwe û şehîdê xwe YPK xwe û YPJ xwe. Bijî Serok Apo, bijî Serok. Navê min Roza ye, keçaya di eqîdeya biçûk im. Destpêkê ji bo naya dê em bêjin yanî wexta em çûçik bûn lo tê bîra me ino yan bi çûçikbûna xwe ve me dîtiye dayika me her nav kar de ye. Ya dê her tim dixwest yanî em ser fikrê partiyê mezin kirin. Yanî her me yanî ji xêra fikrê partî jî ya dê weke jinekî gelek tişt xwe de qebûl nedikirin ji bo yê jî ji bo zarokê jî gelek tişt weke perwerdê didane me. Bi çûçikaniya me de ya dê ji me re em dane fêrkirin ino bi rûkeniya xwe bi rabûn û rûniştinayê nav gel de bi komkirina gel derdora wê ev dihêlişt em hemû jî weke wê bi rengekî em bêjin Îctîmaî tevlî her tiştî jî bibin. Bi me de jî tiştek da avakirin. Yanî tê bîra min wexta min çûçik bûn hingî te dît nîzam li vir hebû. Dewletê xurtbûna xwe di vir de digirt. Min nedît rojekî dayika min tirsa yan em dûrî em bêjin kurdîtiya me kir yan ev tersî wê ya dê her ji me re digot ino gerek Em netirsin, welatê me ye, gerek em zimanê xwe biştexilin. Gelek cara ya dê qebûl nedikir in em zimanê erebî biaxivin yan em tiştekî bi erebî bêjin. Ev di me de jî dava kirin ew kîn, ew yanî gerek em qebûl nekin in û ev dewlet dijminê me ye. Yanî em ser wî fikrî jî rabûn. Wekî dî jî yanî em bêjin destpêkê de jî Yanî însan dayika xwe fêr dibe. Yanî me hem her em rabûne me dayika xwe dîtiye. Rast e gelek cara de meselen dewletê şkence dikir, çend cara yadê girtin ev kirin lê her car jî yadê bi bi wê yanî bêjin cesûr bû bi kenê xwe bi tekuşîna xwe yanî ew hêz dida me jî ino çawa jineke li hemberî dewletê li ber xwe dide yanî me dît gelek insan hatiba girtin zilam ba tirsek çêdibû ji dewletê hingî dewleta Sûrî jî xurtbûna xwe ser nigê xwe bû yanî di Rojava de ev em wexta me dît dayika me dihat vegera bi kenê xwe Yanî hê ser îdeolojiya xwe, baweriya xwe berdewam dikir. Ev ji bo me bi xwe hêzek bû. Em ser vî rengî jî mezin kirin. Em bêjin dora dayika me dora bav lîst, dora dayikê lîst ji bo me. Ji bona wê yanî dayika me bi xwe yanî em bêjin doreke mezin jiyana me de lîstiye. Em hemû tevlî şoreşê kirin. Dest rabûna şoreşê re gelek kesa meselen em bêjin qebûl nedikir ino zarokê xwe bixine nav şoreşê de ev filan. Bes ya dê rastî em temenekî biçûçik jî bûn ya dê em ser wê fikrî rakirin ino welatê me ya yanî. Hêviyê wan hebûn yanî em bêjin çawa yanî ew şkenceya dijmin ew dîtibûn bi bi avakirina şoreşê re yadê û gelek ê weke yadê jî meselen dixwestin ino ev şoreş çê bibe ji bona ji bo Rojava. Ji bona wilo jî yadê ji bo me jî weke perwerdê dît û weke ino gerek yanî wacibê me ye em tevlî jî bibin. Di wî temenê biçûçik de jî yanî tê bîra min ez hingî gelkî biçûçik jî bûm em tevlî bûn yanî ez û birayê xwe xwişka xwe û tevlîbûna yadê re jî. Tê bîra min nav kar de jî meselen yadê her ji me re bi hêz bû. Gelek cara însan aciz dibe ev dibe yadê her hêz dida me ro. Yanî her danî bîra min ho ino ev karê em dikin ji bo vî welatî ye ne ji bo nan ti kesî ye. Ji bo van şehîda ye. Ji bona vê jî ya dê ji bona me mînakekî yanî weke zarok jî û yanî weke gel jî rastî em bêjin meselen di vê dema ku şer çêbû fetrekî şer li vê derê bû li va gundê derdora me bû ya dê her bi cîrana re bi însanê derdora xwe re moral dida Bi wî kenê xwe yanî kenê xwe dihate naskirin bi rûkeniyê xwe. Rastî nav wilo hêvî didane gel, dixwest yanî her kes ber xwe bide. Tê bîra min her gav cîran wilo yanî ya dê ber xwe ve cîran xwe kom dikirin û ji wan re digot gerek em ji dev welatê xwe neberdin, heval şer dikin û gerek em jî ji bona hevala li vir bin. Tiştek nîne yanî wisa yanî dixwest moral bide gel. Ev ji bo me jî yanî ji bo min bi xwe ev hêz ji dayika xwe digirt û jinekî û di vî temenî de ji bona vê şoreşê hêviyê wan hene gerek em bi xwe weke ciwanên vî vî welatî gerek em hêviyê van dayika va ku dayikê ku yanî ji destpêka emrê xwe ve xwe bi vê şoreşê ve girêdane. Ji bonayê jî Ya dê ji bona min mînakekî gelekî mezin bû rastî. Çawa tevlîbûna min nav hevala de û nav refê eskerî de yanî her tim dayika min dihate bîra min. Yanî gerek ez li gorî dayika xwe bim, gerek ez li gorî hêviyê dayika xwe bim. Çûna ya dê ji bona Serêkaniyê jî rastî ez xerîb nemam. Weke min me niha nav rûniştina xwe de jî got. Yanî ya dê berî niha berê xwe daye Efrînê çend cara û hevalê xwe çûne. Yanî ne ya dê tenê gelek kesê ku dayikê me, bav berê xwe didine va cihê ku şer yanî ev ji bo me bi xwe yanî ji bo her kesî hêzeke eno însanî bi vî emrî berê xwe didine qadê şer ev ji bo me yanî Ji bona her kesî ji ên û ev însan aştiyê dixwazin. Yanî em zanin helwesta va însana ser esasekî aştîxwaz diçine va derê şer. Çûneya dê ji bona Serêkaniyê jî rastî ez ne li mal bûm. Em hingî Serêkaniyê bûn, em vegeran ya dê derbasî Serêkaniyê bû. Em rê de bi hev re axivîne, min xeber jê girt ino ya dê diçe Serêkaniyê. Min jî wilo henek pê re kir, min got ya dê şer e yanî Hûn hûn çi bikin yanî serîkanî yanî hûn nikarin tiştekî bikin. Guna yanî çişma werê em jî bikin em jî herin hevala bînin yanî em jî moral bidin hevala yanî ew jî mabê me wê jî bidin. Em ji bona hevala diçin. Ev tenê bes bû yanî ev dayîk û meselen gelek kal bûn berê xwe dane serîkaniyê. Ev însan ji wan aştiyê çûbûn, ev însan welatê wa ye, axa wa ye, yanî axa me ye yanî. Ya dî jî însanek ji vê axê yanî û welatê wê ye yanî çûye wê derê aştiyê dixwazin yanî ne însanî sîlah sîlah ware bûn yan însanî şer dixwestin tersî wê welatê wa ye û mecbûr e çûn meselen pîşiya dijmin jî bisekinin. Lê ev însan yanî bi rengekî hovane dewleta Tirk êrîşî wa kir yanî li hemû dewletê cîhanê min ho bêje tiştekî nayê qebûlkirin û gelek bi di erdê xwe de were kuştin. Lê ema di Rojava de fiqa tişt hatine kirin û her kesî çavê xwe jî jêr girt. Ji bo na wilo jî. Ya di wexta çû jî di axaftinê xwe de digot ino pişta xwe nadine ti kesî. Rastî jî em weke Kurd, weke xelkê Rojava em baweriya xwe nadine bi ti dewletî. Yanî hêza gelê me, hêza şervana yanî ji bo şehîdê xwe ev tenê ji bo me bes e û vê tekoşînê berdewam bikin. Yanî ew nameya dê heta weke niha jî Li bîra me ya em ti carî ji bîr jê nakin. Li wê derê jî ev tişt isbat bû û ti dewlet pişt xelkê Rojava nîne yanî. Însanekî ji bo welatê xwe çûne yanî ev însan aştî dixwestin yanî neçûne şer bikin û însanê ku ji derve hatine ji bona welatê me ji destê me bigirin yanî bikevine tê de. Bi rengekî hovane ev êrîş jî kirin û her kesî çavê xwe jî jê girt. Ev ji bo me yanî ji bo me ne muhim e eno her alemê çavê xwe ji bi vê komkujiyê girt bes ji bo me bi xwe ev kîn dimêne yanî ew nama wa şehîdê ku li wir ji me re dimîne eno em bi hêvî ne jî yanî em Em hemû jî jin, ciwan em ser variya va şehîda berdewam bibin. Nama şehîda ji bo me gelekî muhim e. Te dît ji xwe ev di salê yadê wa çêdibin, bîranîna wa. Ji bo yadê şehîd Hevrîn. Hevrîn jî jineke ciwan, Hevrîn jî siyasetmedar bû, yanî Hevrîn jî ne însaneke raş bû sîlah û çûbana şer bike. Bi Qetilkirina Yadê Şehîd Hevrîn em soz didin eno weke zarokê Rojava, weke zarokê Yadê Eqîde eno em nama wa, baweriya wa bi cih bînin, em riya wa de jî berdewam bikin. Hevrîn û Yadê ji bo me hergavê bimênin mînakek. Hevrîn bi fikrê xwe, bi ciwanbûna xwe Ew tekoşîn hêlişt em weke jinên ciwan vê tekoşînê berdewam bikin. Weke ya di eqîda jînama wê ya ku dawî te dît berê xwe dê serê kaniyê û axaftinê wê ev ji bo me bes in û em vê riyê de berdewam bikin û va insana her bîr bibînin û ji bo xwe yanî em weke jin va insana ji bo xwe mînak dibînin û em ê ser ya wa jî berdewam bikin.